Ev rûke li Duhokê ya hatiye saxkirin. Ya Duhokê pirêya Rêkxirawa UNICEF û rêkxirawekên diyên nêvdewletî harîkarî hatiye kirin dê çend rojeka ya berdewam bîtin. Ew jî ji bo saxkirina roja cîhaniya lawan û ji bo pitir girîngîdanê bi lawan û ew bernamê hatiye darêtin. Ne bes yê visaxkirina vê rojê belkî bernamê pêştir jî ku bi rêya Rêkxirawa UNICEF hatiye kirin, di çarçîvê parêzgeha Duhokê de çendîn çalakiyên cuda cuda li navendên werziş û lawan yên ser parêzgeha Duhokê hatine encamdan û ez çêm bijme we bi hezaran sinêle û genc sodmend bûyne ji vî projî projey û ev proje dê berdewam bît û hîviya me ew e ku em bişeyn Van projan li parêzgehên dî jî cêbicê bikeyn ku em bişên çalakiyên xwe yên lawan berdewamiyê pê bideyn bêyî ku bargiraniyek ji layê darayî ve bikevte ser hikûmetê.